Li Kurdistanê otonomiyê tîne, otonomî rûmetkiriya mafên xas ên gelên Kurd e. ویژگی‌های مردم کردستان رعایت خواهد شد و فرم خواهد کرد. Rejîmên faşîstî helbet gelek welat pirsa Kurda esas dikin ça pirseke esa orta Tirkiyeyê de, Îranê, Îrakê, Sûriyeyê de lê zayîne. Kurdistan koloniya kutasiye dinyayê de û 30 milyon Kurd hene dinyayê de Kurdistan ser erdê kal û bavê xwe dijîn. Ew koloniya kutasî ku me digot Namîbya Kurdistanê koloniya kutasî gerek bê azakirinê. Carek din bala cîhanê li krîzek li Rojhilata Navîn dicive. Rojava hazir e ku hemû çekên xofdarên şerên modern bi kar bîne ji bo parastina mirîtiya piçûka Kuweytê lê ji bo qedera 25 milyon Kurdan şerê wan ê domdarê ji bo dewletek neteweyî tiştekî nake, xwe li kerîtiyê datîne.